Navê min Menîce Heyder, Rêveberiya Kongra Star ya bajarê Qamişlo. Di serî de ji bo xiyaneta PDK'ê em şermezar dikin, lanet dikin wekî hereketa jin, wekî dayikên gerîla. Bi rastî jî xiyaneta PDK'ê ku dest pê kirî ji xwe ji salên nodî de heya roja me nî îro tê dubarekirin. Yanî ji dema heval Brîtan bê çawa xwe ji ser zinara çalakiyekî fidayî pêk anî heya roja me nî îro. Bi rastî jî Nêzîkatiyên QDP'ê, xiyaneta QDP'ê, hevkariya dijmin her roja me îro tê dubarekirin. Em vê siyaseta qirêjî, vê sekna QDP'ê em wekî dayîk, wekî hereketa jin em şermezar dikin, em lanet dikin. Yanî bi dehên caran êrîşên pêşmerga li ser gerîla tê kirin, bi dehan hevalên me nê gerîla li ser destê pêşmerga hatin asta şehadetê û cenazeyê Hevalê me jî dest wan de ne û gelek hevalê me yê birîndar jî dest wan de ne. Bi taybet li mentiqa Xelîfanê bê çawa heval tolhildan ser destê wan hat asta şehadetê û heval nê dijî pêr e. Heta roja me nê îro jî ji xwe ew cenaze destê wan de ye. Bi mehan jî konê çalakiyê li Sêmalkê hat vedan û rojane jî qafîle li du qafîlê diçû. Xwesteka wan dayika tenê cenazeyê zarokê wan bûn ama qedepê ev yek jî nekir. Ev sûcek û şermekî pir mezin jî ji bo qedepê. Dîsa kinê jî tê dubarekirin, dîsa kinê jî berî çend rojan li eynî mentiqê, dîsa kinê jî hejmarek ji hevalên me gihiştin asta şehadetê û hinek jê jî birîndar bû. Birîndarê me jî dest wan de ne û şehîdê me jî dest wan de ne. Em wekî dayikên gerîla bê çawa zarokê me îro roj cayên azad berxwedan û tekoşînekî dîrokî dikin, em nîzîkatiya qedepê şermezar dikin. Îdî qedepê rastî jî asta xiyanetê derbas kirî, îdî bûyî dijminekî rû bi rû. Bi çawa şer'iyetê dide dijmin ew qasa qereqolê xwe li hundirê Başûrê Kurdistanê dane avakirin. Bi çawa şer'iyetê dide dijmin êrîşên gerîla dikin. Ev rastî jî yanî sûcek û şermekî pir mezin e. Xwesteka me, hêviya me wekî dayîk, wekî hereketa jin bi taybet ji bo gelên Başûr ku xwedî sekin bin, xwedî helwest bin, xwedî nerînên pir mezin bin li dijî van êrîş û siyasetê ku tê meşandin. Yanî mînak hikûmeta Iraqê bi çawa ew komkujiya gel li hundirê Iraqê ciyê gel diri ciyê siyaha ew komkujiya hat kirin yanî gelê hikûmeta Iraqê rastî jî xwedî helwestek û seknek bû ama mixabin heta roja îro ev qase komkujiyek li ser gelê Kurd tê meşandin ev qase çekê kîmyasal ser me tê meşandin ev qase gelê me li hemberî qirkirinê ro bi ro tên kirin. Mixabin rokê ji roja jî em wekî bêjin wekî mala Berzanî ne xwedî nerî bûn, ne xwedî sekn bûn, ne xwedî helwest bûn. Yanî li pêşiya çavê wan ji xwe bi destê wan jî tê kirin gelek caran. Gelê Kurd têne tinekirin, gelê Kurd têne qirkirin, êrişên pir dijwar ser me tê meşandin. Ama bêdengiyekî pir mezin jî ji aliyê qedepê de heye, bêdengiya wan jî sûcek û şermekî pir mezin e. Ama em jî heta dawî em wekî dayikên gerîla, wekî hereketa jin em dibêjin çi dibe bela bibe temenê wê çi be, em ê qet pişta zarokê xwe bernedin, em ê di her demê jî û her di wextê jî xwedî bersiv û xwedî sekin bin, em ê tim û tim li dijî vê siyaseta qirêj ev sekina ku gi tê meşandin li dijî zarokê me, zarokê me nî îro ro gi Başûrê Kurdistanê parastin, pkk ê gi Başûrê Kurdistanê parast, pkk ê gi Şengal parast dema gi pêşmerga pişta xwe Dan wî gelê hanê ki gel li ber qirkirinê hate kirin û bi dehê caran jî bera xwe nefikire hikûmeta Iraqê, bera xwe nefikire pêşmerge, qdp ki ew parastina Başûr dikin. Ê ki emrê Başûr dirêj kirî û ê ki Başûrê Kurdistanê parastiye pkk ye, gerîla ne. Yanî hebûna Başûrê Kurdistanê hebûna pkk ye. Rastî jî pkk ew parastin. Bera xwe nexapîne. Ev xiyaneta ki tê meşandin û hevkariya dijmin dike, destekê dide dijmin. Li dijî gerîla bi rastî jî sûcek û şermekî pir mezin e, xiyanetekî pir mezin e îro rokê li hemberî gerîlan va êrîşa siyaseta qirêj didin meşandin. Heger îro ev siyaset li ser me tê meşandin, sibê dewleta Tirk eynî siyasetê li ser Başûrê Kurdistanê jî bide meşandin. Ji ber ku hedefa dewleta Tirk tevayî gelê Kurd e. Ne tenê pkk yî, ne tenê gerîla yî, ne tenê Rojavayê Kurdistanê, ew êrîşê wan û siyaseta wan li ser tevayî gelê Kurd e. Lê mixabin, se carî jî mixabin gev xiyaneta gê tê dubarakirin, ji salên notî de heya roja me nî îro li dijî gelê Kurd gê tê meşandin û destekê dide dijî me, sûcek û şermekî pir mezin e. Em wekî dayik em van sekna Başûrê Kurdistanê, sekna Eqlîm, sekna Mala Berzanî bi taybet li dijî gerîla gê komkujiya ser me dide meşandin, em wekî dayik qebûl nakin, em şermezar û lanet dikin.